Me dît ez jî wekî Kurdekî Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê wekî kadrekî Partiya Demokratî Kurdistan ku ez jî beşdar bim di vê helmeta ku Partiya Demokratî Kurdistan ragihandî bo pêşkeşkirina alîkariya bo xelkê me yê lê qewma wê Efrînê, Kurdê me yê Bakurê Kurdistanê, bi taybetî Kurdê me yê Cindêris ku ez jî beşdar bim di vê hilmetê de û ez werim qesta mekteba peywendiya û mekteba rêxistina Partiya Demokratî Kurdistan bikim ku ez jî beşdar bim bi bexişkirinê de di teberru'a de bo va xelkê me ev karesata bi rastî çêbûyî karesateka gelekî mezin e li Cindêris bi rastî ez ez gelekî berz vê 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 alîkariyê vê hilmeta ku Partiya Demokratî Kurdistan pêşkêş kirî wekî wacibekî netewî wacibekî mirovî ku em alîkariya wa xelkê xwe bikin û ez hêvî dikim li vê derê ez bengewaziyê dikim hemî xelkê me Kurdê me yê li Rojavayê Kurdistanê û Kurdê me yê Başûrê Kurdistanê û çi Kurdekî bi şeref li vê derê hebe ku muşareke bike di vê hilmetê de û alîkariya valê qewma we bike bi rastî karîseke gelekî gelekî mezin e li Cindêrisê û li Efrînê. Em hêvî dikin ku xelkê me hemû vê bangewaziyê werê tê de beşdar be û saet xweş.